Hev ciyanî yan bi hev re yek ciyan bike ne yanî ez herim têkevim kufir heta merî kafir ji min razî be û ne lazim ew kesî kafir bibe misliman heta jê razî bim yanî ser hebûnî wî. Belê eger bûye misliman dibe birayê min bi ol eger nebûye misliman dibe ez wî qebûl bikim li ser wê axê ez ciyan dikim da min nêv min wî de ehdek heye sozek heye wekî hidnî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û Yehûda. Baş e. Eva ye. Yanî olê wî ji wî re heye, olê min ji min re heye. Yanî şirkî û kufrî wî ji wî re heye û tewhîdî min û cezayê min ji min re heye. Bes murşid xizne wî, nerîne wî cewaz heye, yanî muxtelîf heye. Murşid xizne wî çi derege kufr û şirk û wesen heye tu dibînî serê govende girtiye û yanî bûyî pezî yan bûyî şivanî pez e û dimeşe. Çi derek kufr heye tu dibînî destpêkirina kes li ser we dere diştexile murşid murşido yan murşidko behsê we tiştê dike. Kesî ji wî nexwestiye ha na lazim hew behs bike. Taban li îslam newaqid hene û murşido her deh naqid hanîne û bi rastî ketî wa deh naqda û heft mûbîqat heye murşid û ketî wa heft mûbîqa heye. Hev ciyanî ne yanî însan têkeve kufir, ne yanî ez îronî salîbeke têkim îstîxe, ne yanî ez herim ez ez yanî tuqûsî olî kufir û muşrika bikim hetanî ser min razî be. Kesek ji wa muşrik û kafira bi rastî min nedîtiye. Yanî tiştek gotine wekî olî îslam negotine la îlahe illallah Muhammed Resulullah heta tu bêjî hola hola tawîsî melek ku tu wê paçe bavê jî neçûne yanî kesên kenîseyê nedîtiye hatîne mizgefte û pesnî mizgeft daye pesnî camî daye û û negotiye yanî tiştî xweş ser pêxember aleyhîsselatu weselam negotine tu kesek ji wan negotiye illa murşido tene tu dibînî destpêkirina kes dere we dere û gotinî kufr û şirk dibêje û nêv xelkê da belav dike. Wa tişta bala dike nêv miletê Kurd a ji bo Kurd her tim rûniştî bimînin û bi xewkirî bimînin, bê fikir bin, ne azad bin, kor û ker û lal bin, li duwayî vî filanî herin û serok filanî herin û bilanî ji waranî şêxeke elesas bi rastî ez nabînim murşid û şêx e, ez dibînim kesekî siyasetmedar e, komek kirî ser serê xwe ye û armancê xwe armancê ilmanî ye, armancê xwe armancê komunîstî ye. Ez nabînim ew jî misliman e bi rastî. Çimkî fikrî xwe wekî fikrî xapo ye û xapo jî kesekî ne misliman e. Kesekî ilmanî ye, kesekî komunîstî ye, şîuî ye. Na Ne Misliman e bi rastî. Hat heneka bi Kurda kir. Berî du sala min ji we re wilo got. We got wela bavî Xetab tu dijminî Kurd û Kurdistanî. Erê erê em dibîne çawa îronî Kurd şûn de vegeriyan. Kurd neman bi rastî gelek şûn de vegeriyan. Hatin fikrî cin ciyan fesadî û efasî û nizam çi fikrî xerabî û îslam dîmoqratî ava Ji bo çi? Ji bo Kurd nebin wekî Qadî Muhammed rehmê Xweda li ser be. Ji bo Kurd nebin wekî bavê Murşid. Bavê Murşid rehmê Xweda li ser be. Keseke xiya bû. Ermancê xwe xiya bû. Xiyaya çi fikre? Dixwast milet azad be, bi fikir, bi çav, bi mêj, bi aqil, bi gotin. Dixwaziye wan were xiyankirin. Ew ban dike aw qaj û oxlum û bes ban kirine. Çiqas xûn li îstî wî însanî da bi Xude. Çiqas xûn li îstî vî kesî da ye. Ha? Heger bi rast wila tişta hez dikir û heger bi rast heqîqet pê ayetî Allah diçû wekî wî ayet digotî ji bo Xudeyê wî li ser wî razî bin. Taban Xudeyê wî sarok dwîn e ne Xude ye. Wela wî xwe wa bişande. Wela wî xwe bişande heger dibîne cîhad e wela wî xwe bişande. Çêtirê zarokê xelke bidizin û bêdeng bimînin. Tişteke waqe em dibêjine. Tişteke waqe em dibêjine. Murşid û sebebe mezin e bi rastî ez dibînim e Kurd şon de vegeriyan. Wallah lazîm. Ew û xapo. Taban Ulam Ehmed û ew kesî ew kesî li pîşê çavê xwe hûn dibîninî. Û hên hûn di wan derine. Û hên pê wî taxûtî Abdullah Ocalan hûn derine. Ne hûn bûne Kurd wekî xelke û ne hûn gihîştine armancê xwe wekî xelke û hîç xelk. Ji bo yanî ji devilî we biştexile hûn bê deng man kes nizane çi ye armancê we. Ala Mehmed li entervîw rûdine bije armancê me ne parçekirinî Sûriye ye. Yani tişta we tî xiyankirin e. Berî du roja û Hemîdî du sê roja Yalçîn Kuşik berî du roja mir û me dît çawa Tirkiye taresî mijwî re çêkir. Heger ne wefidar bûya ji Tirkiye re çima Tirkiye pesnî vî kûçikî bide? Û vî kûçikî gelekî pesnî xapo efwan qafo apo gelek pesnî apo daye. Heger heger ev kesa ne wefî bûya ji Kerdogan re çima Kerdogan ji vî kûçikî re Mersî me çêke. Na nivê jî ser wî dikin, nivê jî çi hûn dikin hûn. Ne Musliman e eva. Ne Musliman e aslan. Nivê jî çi hûn dikin e. Û taban wî gelek pesnî Ocalan daye. Serokê we. Ev kesî îbadetî wî dikinî, suretî wî dadixînin. We dî çawa hûn bûne paçe bin destî dijmin? We dî çawa hûn cemaetî Apo çawa hûn bûne dijminî Kurd û Kurdistana? Û dijminî olî me ye û dijminî dîrokî me û hebûnî me û keyanî me ye. We dî çawa hûn bûne dijmine Kurda ye? Ne bes Misliman, hûn bûnî dijminî Kurda ye. Dûrî ola. Û nahîlin Kurd armancê xwe bixwazin ile di rêveberî Apo re. Tu bi me re yî tu baş î, tu ne me re yî tu dijmin î. Kerdogan yalan ji kûçik pesnî wî Mersîm jê re da pesnî wî jî daye taban. Û yalan kûçikî pesnî xapo daye he. Û win du xapo derin. Û murşido şêxê we ye eva şêxê we yê mezin e. We dî we çi kir e we Rojava da min dît. Min dît we çawa serkeftin bûn. Min dît çawa zarok ate dizîn. Min dît çawa xort date dizîn date kuştin. Min dît çawa keçi xelke we revand we bazda cinciyan fesadî piştî wila hûn dibêjin cinciyan azadî. We fam kir gelî Kurd çimanî Kurdistan çênabe hûn halî bûn hûn gihîştine ve famkirine. Wan nas kir çima em pêş nakevin em nagihînin armancê xwe ye? Ha? Nece min nebije tu dijminê Kurdistanê. Ez gelek ji Kurdistan hez dikim. Kes tune li vê dinyayê dijminî axê xwe ye. Bes ne ve reng e. Ev çi reng e? Marksî ye, ilmanî ye, şiyûî ye. Dijminî Xuda ne, dijminî pêxember in, dijminî merovetî ne. Îbadetî serok e hûn dikin. Hûn hatin me têkin zindanî fikir yan hûn hatin me azad bikin? Hûn hatin ji bo Kurda bikin yek ya hûn bikin şeş heft yek? Hûn hatin ji bona azadiya me yan bin destbûnê me? Hûn hatin welatparêzî bikin ya li ji me re bikişînin? Belê hûn hatin ji bo çi ye hûn? Te ji bona wila her Kurdek lazim azad bîte. Derkeve ji va fikra. Abdullah Ocalan yeke taxût e. Ne bes taxût e, ne bes zalim e, ne bes fasiq e, kafir e. Abdullah Ocalan xapoyî we keseke kafir e. Wellahî îslamî te temam nabe heta tu kufir wî bikî. Heta tu kufir wî bikî û înkar fikrî wî û mêjî wî bikî. Heta tu wî de bikufrî û wî jî bikufêrî. We deme îslamê te temam bû, rast bû. Ev çi ye taxûtek te kirî ser serê xwe ye? Ev hukmel cahiliyeti yebğun ve men ehsenu minallahi hukmen li qewmin yuqinun. Tu hukmel cahiliyeti dixwazî ye? Negir tu bawermendî, tarî hukmê Allah ye. Nerî hukmê taxûta. Ne yek derkeve û bêje wela binêrin ev cemaetî selefî dijminî kurdan û dijminî Kurdistan in. Her tim binêrin cemaetî xapo ev gotina va gotina her tim bi kar dikin ji bo dengî kesekê kurd berz û bilind nebe, dengî wan tene berz û bilind be û ji bo dengî te negîne xelkê û dengî wan li pêş dengî te keve û hew bi navî te biaxivin, hew pîgine armancî xwe tu negînî armancî xwe, hew bibin dengê te bes ne dengê te Dengî wan a. Fe gava em cin Apo kafir e ne çimkî em dijminî Kurdan e, dijminî Kurdistan e. Na, çimkî fikrî wî fikreke komunîst e, şîûî ye û şîûî û komunîstî û dîmoqratî bi olî me de kafir in. Ew reyek e, komunîstî reyek e û îslam reyek e. Kufr reyek e û îslam reyek e. Fe ev sebebê kufrî wî ye wekî Saddam kufîr in Ocalan jî kafir e. Wallah subhanehu ve teala dibêje, Fela ve rabbike la yu'minune hetta yuhakkimuke fîma şecere beynehum thumma la yecidu fî enfusihim haracan mimma qadayt ve yusellimu teslîma. Ey tu bawer nakî hetanî tu bisellimînî hukmî Allah subhanehu ve teala. Ne hukmî Abdullah Ocalan, ne hukmî Erdogan, ne hukmî Saddam, na. Hukmî Allah subhanehu ve teala. We deme tu muwehidî, we deme tu muslimanî. Bes tu serokeke şîûî, murteziq, kafir, tu ji xwe re dikî serok û rêbezek. Tu ser xetê dibêjî muslimanî. 1500 salî here hec nayê qebûlkirin. Çimkî te eslî we te înkar kiriye. Femen yekfur bittaxût tî kî kufr bi taxût bîne ve yu'min billah û îman bi Allah bîne. Ve deme tu Müslümanî. Feqet istemseke bil urvetil wuthqa. Ve deme la ilahe illallah te qebûlkirin. Ema tu bawerî bi taxût werî û Ocalan taxûteke mezin e. Em ji kêm şexsî bi wî re nîne. Fikrê wî fikreke kufr e û şirk e. Şirk bi Allah, navê Allah, sifatê Allah û hukmê Allah. Û şirk bi rubûbiyet û uluhiyetê Allah. Kufrun bewah. Ev kufrun bewah e. Her kes fikrî xwe wekî fikrî wî wellahî îşte neyê qebûlkirin. Ne bije wewa ez nama bime misliman. Ji vê fikrî xerab derkeve vegere bibe kurd wekî xelke vegere bibe misliman. Wellahî kî Allah subhanehu ve teala ji xwe re neke nûr çi nûr ji wî re nîne. Allah subhanehu ve teala dibêje, Elem tera ilellezîne yez'emûne ennehum âmenû bîmâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablик yuridûne en yetehâkemû ile't-tâgût ve kad umirû en yekfurû bih ve yurîdu'ş-şeytânu en yudillahum dalâlen be'îdâ. Te ew kesan nedîtin. Î dibêjin, Elem tera ilellezîne yez'emûne ennehum âmenû bîmâ unzile ileyk. Te ew kesan nedîtin xwe dibînin, diyar dikin me bawer kiriye ey Muhammed li ser tiştî ser te daketî û ser tiştî li berî te daketî. Bes dixwaziya wan çi ye? Dixwaziya wan a hukmê taxût e. Yuridûne en yetehakemû ila taxût. Ev dilxwaziya wan a ye. Tiştek ji dilî wan heye, dixwazin hukmê taxût. Weqed umirû en yekfurû bih. Hatine emrandin înkar bikin. Û şeytan dixwaze wan wendakirineke mezin wenda bike. Wellahî cemaet. Ez şîretî min ji we re. Ez zan ve vîdeoya Gelkî xelko arîşin bike, bi secbûna Allah subhanehu ve teala dibêjim a. Îslamî te temam nabe heta eqîdî te temam be. Û eqîdî te temam nabe heta tewhîdî te temam be. We deme teslîmî te ji Allah azze ve cel re temam e. Çi demî te tebrîe kir ji Ocalan û fikrî Ocalan û fikrî Markisî û Ulmanî, we deme tu kesekê Muslimanî û tu kesekê Kurd dijî. Dan fikrî te bi Ocalan re bi rastî tu ne Kurd î û tu ne Musliman î. Yanî her dik tişt te nexwestiye. Ne tu dikarî mafê xwe bixwazî çimkî tu lazim hêviya wî bimînî heta ji te re tiştekê bêje. Ocalan wekî benceke ketî li can e û ev Ketî li fikra hêdmanî xelk sekinandiye û hêviya wî dimînin û naxwazin kurd keyaneke xwe çêbe û naxwazin kurd welateke wan çêbe û naxwazin kurd pêş kevin dixwazin kurd li pişt kevin serê wan were girtin û hêviya serokê xwe bimînin hetanî el emir we nehî ew kesî emir dike û dawî emir xelas dike digire hêviya wî em bimînin. Meselî Kurda wilo bûye. Fe maxabin wiha ji gelkî xwe hebin û li xwe gelkî baş temaşe bikin, li eqîdî xwe gelkî baş temaşe bikin. Çimkî dinya hemî 70-80 sal e. Nemre tu wekî goşteke fetîs li vê dinyayê yî. Nebe goştek û hetî li vê dinyayê werî şewitandin. Tebriya ji taxûta tişteke ji olî me ye. Her çi bî, Tirk bî ji Erdogan, Ereb bî ji Saddam û wa kesa, Kurd bî ji Ocalan. Ewa esasî û kokî olê te ye, hetanî ti keseke bibî muwehîd û ji te wele qebûlkirin, lazim dûrî hukmî şeytana herî û têkevî bin hukmî îlahî, derkevî bin hukmî şeytanî. Eva azadbûnî rast e. Ne azadbûnî rast gava ez têkevim bin hukmî şeytanî. Xêr û xweşî bimînin û ser rêyê tewhîd bimînin.